Werinar heynar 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 heyşare Nare şare be büçüke bakale beni şare Ez ê li pey te tu geriya me tu mey havînê herzê me Helo zivistanê Memikê te sarbûne bînanê sêvê amasya porteqalê dortyolê henarê bêre çûkê Go xwermekê ji xwermê Helo vê îranê Sala par vî şevê berê me dane eskeriya Roma xaîn Heta ez ê dizinim tu wî biko her çar mewalê Axetînê Celal yarê. Nare şerê barê go malê me bar kerê lê li zozanayê. De pezê mala Eyşana Elî Begê kirane ji germê û hatî danayê. Xazir xêrê Xwedê ez ê baba ma qaşkusîlekê bike dema li ser silîpê weşê. Ev av heta nî ku derê diçe? Ev av heta Gola Wanê diçe. Belê. Çend kîlometre ji vir heta Nûr Tamî? Ji vê derê heta wê derê ez bawer im 10 kîlometre. 10 kîlometre heta nê Gola Wanê diçe. Belê. Li ser vana niha na santral elektrîk dibêjin çêdikin. Li vê derê stû wî de hatiye tanga şelalê. Belê. Li jorê çêdikin. Li vê derê jorê tê çêkirinê de ew jî baraja wî tê çêkirinê de. Ji bo elektrîkê dibêjin ama yanî evana ji bo xwezayê zerara wî nîne yanî. Zerar e. Dibe yanî tam belkî milet e ji te re bêjin menfeetek jê bîne xêrek jê bîne ama pirsgirêk e jî yanî cîkî de. Pirsgirêkeke pir mezin e hem jî ji vî memleketê me re. Niha dengbêjê me jî ku me re me gote li ser vê yekê em dixwazin yek kulamek ji wê godar bikin ka kerem ke keko. Werinar heynar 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 heyşare Nare şare be biçuke bakale beni şare Ez ê li pey te tu geriya me tu mey havînê herzê me Helo zivistanê Memikê te sarbûne bînanê sêvê amasya porteqalê dortyolê henarê bêre çûkê Go xwermekê ji xwermê Helo vê îranê Sala par vî şevê berê me dane eskeriya Roma xaîn Heta ez ê dizinim tu wî biko her çar mewalê Axetînê Celal yarê. Nare şerê barê go malê me bar kerê lê li zozanayê. De pezê mala Eyşana Elî Begê kirane ji germê û hatî danayê. Xazir xêrê Xwedê ez ê baba ma qaşkusîlekê bike dema li ser silîpê weşê lê van ozanayê. Gava ku Xwedê dirhema nirebiyo bê şişka bi wêrayê axetînê şiş misilmanayê. Spas dikim. Gelê temaşevanan gera me ya ku li Muradiyê li ber çirava Muradiyê berdewam dest pê kiribû berdewam dike. Ka kerem kin em hev re bimeşin nav bajarê Muradiyê. Niha berf jî dibare, em li kolana Muradiyê ne gera xwe berdewam dikin. Eger ev kamyon derbas bibe em ê biçine li hember ez bawer im esnaf hene. Di van demê dawî de zêde zêde mehsiya tînin pêşiya we. Zivistanek karê kurda jî ew e goştê mehsiya. Kerem kin. Tu çend sal e mehsiya difiroşî? 31 salê min e. 31 sal e tu pêşê mehsiya dikî. Belê. Dana kîja mehsî kîja ye tu dizanî? Belê belê belê. Ev ya kîja mehsî ye? Çika bilênk ya sar nîne ana? Na evna canlî ne. Evna mehsiyê me yê şelalê ne. Şelale ê Belê. Muradiyê şelalesiyê. Eva kîlo wana pêncan e. Çi ye navî çi ye? Navî Aynalî Sazan e. Belê. Eva jî ya behra me ye. Eva jî yê Încî Kefal e. Belê. Eva jî yê Beracê ne. Beraca Beraca Sarî Memedê vê derê. Eva jî ala balix e. Belê. Kîja goştê xweş e? Eva xweş e. Aynalî Sazan xweş e. Aynalî Sazan xweştir e? Belê. Ser serê. Mesiya bistînin. Wela me hêca pêşiya İstanbul. Testendiye berê. Belê belê. Çawa ye peki? Zaf zaf xweş e. Mehsîkî gelek delal e. Çend roja carkî mesiya çê dikin malê? Ya me va heftiye heftiyekî carekî em kawuta dibin ew dikin. Zaf jî xweş e. Baş e jî. Zaf jî e. Mehsîkî gelek delal. Gelî temaşevanan gera me berdewam bike. Em ê jî ji xwe re bimeşin. Merheba ji te re jî. Tu çi kar dikî? Ez şofêrî kar dikim. Şofêrî? Minibûs. Tu şofêrî ku derê mesela? Tu ku derê? Muradiye Wan. Bêgirî Wan. Tu diçî Wanê, ji Muradê diçî Wanê. He, ji Muradê. Royê çend cara hûn diçine tên? Heftê carekî vay siratê. Heftê carek seferek dikin? Tabii. Seferek çi qeç ter dimîne ki yani zirar e? Seferek yolcî 6 milyon e. Ser zirar nîne yani çend zirar e edî tiştê. Her car çend kes siwar dibe erebê? Her carî car he 12 kes yar be carî he 10 kes yar carî he daha kêm dibe çaxê yolcî ecele be em diçin. Seferekî tê biçî heftê carek. Diçin. Min digot her ro hûn diçin tê. Na babo her ro em biçin em qiral bûn. Wa. Welle. Wele bira me ji te re gotiye me eyn rastî gotiye sane çi em wisa ne. Zaten Mûrîdê qezeke piçûk e. Belediye erebeyê zaten fûl dike diçe ji me re namîne. Ereba belediye ereba belediye tije dike loma. Erê wele tije dike. E belediye belediye dibe karê wî karê xwe ji bo vî gelî bike yani belediye jî tiştekî cide ey hûn jî esnaf in bidire. Belê. Hûn çi karî dikin? Ez heywan dikirim difiroşim. Heywan dikirim. Belê. Çawa ye duruma we? Baş e çok şükür. Hûn şeveqê zûtir çine erasa heywana? Wisa ne. Bazara wê. Bi rast e. Çin Mesela bazarê. zêde kîja heywan li vir tê firotan? Pez tê firotan zêde dewar. Pez distîn. Belê. Ji xwe li vê memleketê pez xwedê dibe ne? Sev pez xwedî dike rast e. Ê koçerî pir heye li vê derê? Ê koçerî. Ya koçer nîne ya me mesela her kes yerli xwedî. Ez dibêjim koçerî pir heye li vê derê. Heye gelek gelek. Rojê çend heb tu distînî difiroşî ya? Roj he sed hebî jî dikerim, roj he 20 hebî jî dikerim. Sed hebî jî dikirî, 20 hebî jî dikirî. Ça jê bigirê. Serçavê xwe veke ka. Gelî temaşevanan niha li kolanê Muradê wextê tu digerî kî kamera û mîkrofona dibîne nêzî te dibe. Zarok jî tên. Navê te çi ye? İsmail. İsmail tu çi kar dikî? Ez firincî me. Tu jî firincî? E. Çi ye firina çi dikin? Nanê çi çê dikin hûn? Em her nûnî çê dikin. Çawa nan her nan mesela? Trabzon ekmeği. Nanê Trabzonê? E. Başka? Nanê Kurdî tune li ba we? Na. Mesela nanê tenûrê hûn çê nakin? Na. Qet tu nanê tenûrê naxwî? Em nûnê lava çê dikin. Hûn mala xwe nanê tenûrê lê naxin? Na. Ya firina meriv hebe çi hewceye nanê tenûrê? Wisa ye ne wisa? Wisa ne. Aa ev zengînî heye ya mala meriv xira dike. Zengînî binê hemî tiştê meriv tê ji bîr dike. Nanê tenûrê xweş e nanê firinê xweş e? Nûnê tendûrê xweş e. Wisa ye? Evet, erê wisa. Tenûrê xweş e. Nanê tendûrê xweş e. Çi dibistan ev çi ne? Ez çime mektebê. Çi mektebê sar nîne li te kuro te pêşiya xwe vekiriye. Navê we bi xêr? Navê min Hecî Osman e. Hecî Osman. E. Tu ji Muradiyê ye eslê xwe? Ez eslê xwe ji Muradiyê me, esnafî 30 salî me. 30 salî tu esnaf. E, 30 salî esnafî Zêde çi tê firotan li vê derê? Zêde gida tê firotanê. Yê xwarinê. E, ar tê firotanê, rûn tê firotanê, şeker tê firotanê. Şekir tê firotanê. E. Şekir meriv çaya we jî dixwe yanî ez hînê kirteme nebûme. Ma li du ciya rûniştim gerekî ley kevçî hebe kevçî jî nadime meriv. Ev çima wisa tê? Ewa edeta me ye em nikarin tatlî bixwin. Ji me bigirin. Erê. Em bê şîranî nexwin jî merivê şêrîn in yanî tişt. Allah razî be teşekkür dikim. Zaf spas dikim. Gel temaşevanan niha em hatine çayxanekî yanî. Em rûniştin ji ber sermayê wek ku dêwînin li derva berf dibare. Em hinekî ji te re bêjim hevalan re me got em sohbet bikin li qehwê. Navê we bi xêr keko? Navê min Cemîl. Cemîl e navê te. Tu ji ku yî? Çaldiranê me. Tu ji Çaldiranê hatî? Belê. Xêr be çi bû? Nexweşê me hene. Nexweş derbas be Xwedê şifa bişîne. Li wê derê çima xestexana wir ji vir wek vir nîne? Na doktor tune bû. Doktorê Çaldiranê tune ji ber wê jî weşandine wê derê. Belê. Kî nexweş e? Xwişka min nexweş e. Dayik nexweş e. Belê. Çend sal ye çima? Wele 45 sal emrê he. 45 sal? He. Tişta piçiktir e qey? He, belê. Tu? Ez jî navê Murad e, ez 19 salî me, kurê me. Wala hem işê müzikê dikin, karê müzikê dikin. İşê müzikê, meslekdaş. Belê û çawa baş. Koma çi ye? Koma Koço e. Koma Koço. Belê. Li vir her hefte hûn çine dawete? Wala vî qasî eva du hefte tune program tune berf bager. Ji ber berfê tune. Berf berfê tune serma. Zêde hûn diçine ku derê dawete? Belê em dev dorî Wanê derkevin, Mûşê, Bulanixê, Doğu Bayezîdê, Agriyê. Wan dera dertê zêdetir. Aliyê Başkale. Belê aliyê Başkale Yüksekova. Diçin yani her Belê. Baş e. Gelek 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 baş e karê müzikê. Baş diçe. Belê baş diçe. Qewet beje te. Belê em hem. Te kî ji we dibêje stran? Çankê öğretmen Valla her du jî dibêjin yani. Her du jî dibêjin. Kî ji we saz didixe? Ez hema lê dixim jî dibêjim jî. Wer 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 ciyê vîtamînê. Ne vîtamîn e? C vîtamînê. C vîtamînê neyse. Ha zivistanê ji te dibêjin C vîtamînê. Hûn çi karî dikin keko? Walla em. Sêv û porteqal difiroşin? Belê. E çawa diçe karê porteqal û sêv? Çok şükür. Valla. Şükür valla. Tê firotan yani? Belê. Kîla porteqala çi qas e? Walla fiyat degişte. Çeşît çeşît heye. Çima porteqalê ku ne zêde ji ku tên? Eva Mêrsîn genelde Mêrsîn dixebitin. Mêrsîn Adana. Belê. Wisa yani dibêje Akdeniz e. Belê. Wisa En zebze ku bihayê kî je? Li vira? He. Çîlek e. Çîlek kî je yani dibe kî we. Walla ew jî nema ew xilas bû. Gel yaz. Kartol çi qas e kîlo? Kartol. Qûtê nemir e kartola. Kartol 800 hezar ya 850 hezar. 850 hezar. Mesela kîloyê çi em ne milyonek yalnız toptan 850. Hûn ji ku tînin difiroşin? Ew exlatê tên. Exlat. Ji exlatê tînin. Ma kartol exlatê çi dibe? Zaten en iyi kaliteli şu an Türkiye'de tabii tabii. Türkiye'de en iyi kaliteli were. Evan pincara? Eva li Mêrsînê tên hemera. Hûn ji Mêrsîn. Tiştê ku li vê herêmê çê dibin çi ne? Li cem e. Mesela kartol ji exlatê tên. Xeynî vana. Cem e çi bijî çê dibe. Yalnız sadece mesela Li cem e portakal çê nabe. Portakal, muz ewna hariç mesela meyve qismî ez ev problemmiş. Tu Yalnız balîcan û eşte. Ewna he, ewna tabii tabii ewna hemû cem e çê dibin. Li vir çê dibin. Ber. Ama ana ji ber zivistanê hûn. Na zivistanê kes işte. Li vir karê serayê me re tune. İlgilenmiş, na ilgilenmiş tabii. Çay baş. Sağ ol, teşekkür ederim. Hanım. Canım baş. Sabi. Tiştekî balkêş e yenî van seyahet Îstanbul, Enqere, Bursa, Antalya, Îzmîr, Kahramanmaraş. Belê. Müşterî hene? Müşterî wele rojê ancak cana yek, cana du du. Diçine ku zêde ku ji vir diçin? En fazla diçine İstanbulê. İstanbul. Belê. Piştî İstanbul? Enqere. Enqere zêde. E cana jî Bursa derdikeve, cana mesela Antalya derdikeve. Gerçi pey... Yani royê yek du müşterî ne? Ortalama du müşteri, otobüs sê müşterî. Hebek tenê ne wisa ew otobüs ku tên ji vir diçin? Belê. Yek otobüs yek tenê. E. Hûn serê merivê çiqa komisyon distîn? Wela serê merivê bêjim. He? Pir e? Na na zêde ne zêde ne. Na na zêde ne na. Ya zaten ancak kilometre dixe, ancak kilometre dixe. Qehwe jê wê? Qehwe vira kilome. Dilbir kirî. E. Te qehwe cê koşe kirê kirî. E belê qehwe ya Osman amca ye. Gerçi Osman amca jî kiro ye. Ew jî kiro dide. Kirê ama vê derê karekî dike. E. Wala ez minibîsçî me. Em heftê cayê çine wanê tê. Heftê carekî? Gava ne hevalekî te jî gote yanê sedema heftê carekî çend hem minibis hene li vê derê? Nifûsa vir 15,000 e çend hem minibis vir hene? Na du yazixanan ev ra 50 çend erebe ye. 54 erebe ji bo 15,000 zêde yani. Wallahi zêde bezên başka karekî em bikin tene. Karekî din çima millet heywancîtî dikin karê heywanî. Ya heywancîtî jî em nikarin bikin. Giran tê ji we. Cotê mihê biye milyare pere. Cotê mihê milyarek. Başka. Tu xwedî bikî nikarî xwedî bikî. He? Em nikarin bikin. Taze em kura îca malcîtiyê bike. Tu heftê carek diçî wê derê piştî wî tê ber vê sobe dendika dixwîne. Erê wallahi. Navê te bixêr? Navê min Osman Çiftçi. Osman Çiftçi. Bele. Ser qehwê nivîsandiye Çiftçiler Çayı. Çiftçiler Çayı. Heqeten tu karê çiftçitiyê dikî yani ji karê heywan û baxçe û bağ bostan. Hemen hemen em her işi dikin. Çiftçiçiyê jî dikin, ticaretê jî dikin. Her işi re uğraşmış dibin yani. Navê te çiftçi ye baba? İşte çiftçi esas em çiftçilik re berê uğraşmış bûne. Ama o sakineydi çiftçi olarak jî hatin. Ji bav û kala da Ji bav û kala na. Em ji Erdîşê ne. Ji Erdîşê ne. Em ji Erdîşê em ji Zîlan deresiye hatine. Em ehlî gelê Zîlan em esas. Gelê Zîlan hatine. Kîja sal? Em di 72 de hatine vira. 72 diyar. 72 diyar. Çima Kurdî zêde xeber nedî? Wala. Em em rind hîm nebûne. Tu mesela behsa gelê Zîlan dikî? Bêjî 72 diyar de em hatine vira. 72 diyar. Sala 1972 diyar. 72 diyar de. Em hatine vira. Erdîşê koçberê Muradê. Navê we? Navê me Ayhan. Tu çi kar dikî keko? Ez jî şofêr im. Tu jî şofêr î? Belê. Tu jî nebêjî heftê careke çima Wanê tê ma. E zaten em sıra ne yani her Sıra. Yani Heftê zeli carek xwe çi ye? Sekinî ka wê dendik dixwar çû dendikî xweş bû. E wala hevalê. Heftê carek li vir dendika dixwî. E em çi bike wala min tê vê derê zaten heftê carek sıra ki me çê dibe em diçin tên. Bira rûnê başka işek tune kem bikin. İşek em başka bike tune. Li vir 6 milyon e mesela çûndin tu çend hebibî dey hebibî hê 6 milyon e sa. Belê, heqa dike. Zaten mazot jî zaf biha bûye. Mazot biha dibe ja hûn mazota qaçax dixebitînin. Ya qaçax qulam iş dikin zaten wî zerarê dide erebê me. Halbuki yani ya dinê qulam iş ke diharin de. Çeşit çeşit ew tev dikin, tinerê tev dikin, yağ tev dibin. Yani tibê karê me re heye tune ye. Em jî zerarê dibînin zaten. Bersoba li xweşa me çi em ji xwe rûniştin tu yani hevalê me jî qe nabêjin. Tu çi karî dikî? A xwe nêz bike ka. Ya ez nêz ka were were vir da were were. Xwedê tu wek serê çiftçiya rûniştî. Em baş çiftçî dibêjin ya. Em baş çiftçî din lê extiyar çiftçî. Lê hiç bir şey navê me Mihemed. Allah razı olsun. Em ji gund rûdinên, ji Korsotê rûdinên, duraqa me vê derê, em têne vê derê, heta êvarê digerin qehwe û çarşiyê bêhna me derdikeve, em êvarê careke dizivirin diçine mala xwe. Em zerarê pêştir tu karî nakin. Îşê me ew. Sada qehwe rûnê çarşiyê bigere, a bêhna te derdikeve êvarê dizivire çe başka hiç bir şey yapılacak bir şey yok. Ê malê ew jî televizyona seyr dikin. Ê xwe nanê xwe çax çê dikin dixwin nanê televizyon seyr dikin başka ew çi bikin. Ê tabii ihtiyaciya malê çi hebe ana goyînî mecbûrî dibe tê yanî perî te tune te deyn be jî tê biherî. Em şeş meha dixwin pê kêf dikin bihar heta biharê wî pereyê cake zehî dikin cake di şeş mehê şûnda başlamış dikin dîne çaliş. Tiştekî balkêş ji gelî temaşa bike. Şeş me havînê kar dikin, şeş me zivistanê wî karê ku kirine jî dixwin yani. E îşê me ew e, sal danze me karê me ew e. E ne zengîn dibin ne feqîr dibin. İşte günlük idare. Çi zengînekî vî memleketî çar quruş pere top dike berê xwe dest Stenbol û bolîçe memleketê jî dike vira nake. E vira terk dike. Halbûdî vira dûr barındirma vê derê de her derî xweştir e, hewa wî xweştir e, her tiştê wî xweştir e, ava wî xweştir e. Yani her tiştê wî nê xweştir e, mêrik pey modayê ketiye. Pey modeyê ketiye mode. E memleketê jêrê hemû divine Tirk. Evana e muda wana jî terkirina wan çin wê de dikevina apartmanên 6 7 qat 7 roja carek diçin saetek diçine pazarê wekî dijî em azarê wan bîta 700 dadin ew jî çiye mude ye. Jiyana gund serqatî ji wê jiyanê çêtir. E tabî çêtir e vira xweş e. Gelê temaşevanan gera me ya Muradê berdewam dike. Li çarşiyê hevalên ku me dîtin îllayê em biçine malê gote tu xwarinekî me yê bi navdar heye li vê derê em wê xwarinê pê dixwazin bi we bidine xwarin em hatin em ê keledoşê bixwin. Ka kerem kin em bi hev re biçin hundir. Selam aleykum. Çaway baş î? Nexêr ez mêrkê kurmancî mîşê min tirko tev tune. Em em kî ne îja? Hûn tirk in. Wa. Hewsa me min. Ser çavan. Hadi buyurun, buyurun, buyurun. Wana kana do çekoro. Baba veketiye ya. Em ê bêxin, em ê bêxin, em ê bêxin. Ez soba kura cay soba caydanê mîne. Soba çi? Ka tu were awarinê çi kema? Wa. Were were tu were vir kêleka min tu were vir. Gelî temaşevanan niha em hatin ser sofra hazir. Lê te di wextê sofrê hazir bikin ê ku ket dine wê sofrê hene. Yek jî dayika me li vê derê. Dayê merheba ji te re. Merheba. Çawayî baş î? Xwedê ji te razî be, Xwedê îmanê bide te, Xwedê ewladê te. Xwedê ji te jî razî be. Ya de ev çi ye keledoş çi tê de ye, çawa te çêkir? Keledoş wele den e, goşt e, nîsk e, pincar e, rûn e. Ji wan çêdibe yanî? E ji wan çêdibe. Berê berê çawa dikin hûn berê? Berê danê xwe dikelînin. Berê dan dikelînin. E danê xwe dikelînin. Keçikê xwe dixine tê de, goştê xwe dixine tê de, nîsk dixine tê de, pincarê dixine. Çê dibe rûnê xwe jî dihelînin ser dikin. En dawî jî rûnê ku ava firingiya hûn çê dikin wî jî berî serê dikin. E ew jî ser dikin. Goştê wî jî kemik xweş dike tabii kemikê dewara em dixine. Hestiyê dewara. E hestiyê dewara e. Belê. Ê destê we sax be, mala te ava. Loşî canê we be. Ji bo daweta we jî ku we gotin werin xwarinê em mala Loşî spasiya canê we we pêşkêş be, we dikin. Xwedê ji we razî be, Xwedê we bike şifa înşallah. De kerem kin heval û bi hev re em kal tehma keledoşê em binêrin. Gelê temaşevanan niha mala ku em lê ne me bi xatire xeber da lê tedî malê xatiye be xalo jî miheqeq e. Xalo ji li ba me. Xalo navê te bi xêr. Navê min Elî. Navê te Elî. Çend sal? Ez 72 salî me. 72 sal emrê te. Ji bo xwarina keledoşê em spasî xwe pêşkêşê te jî dikin. Mala te ava û destê xatiya me jî sax be em dibêjin. Te be, xweş helalî te be, eksîklixeke me jî hebe. Gerese te me bibaxşî. Wan qisra me ne. Xalo yanê te çi karî kir hetanî ana te li vê derê? Wela em hema xwe re akîna mala xwe ne efendimê xwe re bêjim. Tu li ku xwe şixulî? Ez li Muradê de şixulî me, ez Çalderanê de şixulî me şanzdeh sal e, ez salek jî li Geweşê şixulî me. Te çi kar dikir? Min elektrîkê qaçax kontrol dikirin. Te elektrîka qaçax çê dikir ya kontrol? Wele min qaçax digirtin, niha jî bira here hikûmet vana îfadan bigire, bi here bira min îdam bike, min digirt. Lê ez ji Xwedayê xwe re we'd dikirim, min êrkekçe wana efû dikirin, min nediçû mineta xwe. Te digote milete. Belê, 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 min hikûmete re jî min mineta xwe ne. Xeynî wî ya te çi dikir? Min serred dikim paşê. A efendimê xwe re bêjim min efû dikir diçû. Min pêşiya wî jî. Min 13 sala ji Îranê da mam diçû ta min qaçaxî dikir, min gamêş dikirî dibirine Îranê. Te Îranê qaçaxî, qaçaxa çi dikir? Heywan? Min qaçaxa hewyaniyê dikir, min hewyan dikirî danî difirot, min hewyan dibire wê derê difirot. Te ji vir dibir Îranê jî? Belê, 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 belê. Mesela tu wextê ku te carê dibir çend heb heywan te bi xwe re dibirin? Me carê carê 20 gamêş, 10 gamêş, 3 gamêş. Gamêş jî. Gamêş me kirîn dibir. Me pez nekirîn qe. Pezê bira biha kir, yê Îranê erzan kir. Me ji Îranê jî danî bira. We ji Îranê jî danî. Me Îranê jî danî bira. Xeynê van kara ti nebû sirf hûn tekê de hûn dişixulîn? Em yê xwe re tekê de dişixulîn, efendim ez çûk gunda de görevê xwe dikirin. Em êvarê ji lêdixist dihat em mala xwe em rûdinişt me kêfa xwe heyata xwe dinêrî. Çend heb zarokê te hene xwe? Şukur şeş kurê min hene, çar qîzê min hene, 24 nebiyê min hene. Ez zana navê ji navê nebiya de navê zaroka tu dikarî bêjî. Hay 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 hay. Baştan Yalçîn. Yalçîn. Yalçîn kur e. Pey wî Harûn Hercî esker in. Harûn Yalçîn li Meletiyê esker e. Harûn li ew navê wî vilayeta me çi ye cibêne min? Şirnaqê esker e. Te sah kir? Eva du du. Ama navê wan bijmire çi? Navê wan a du du. Barış li bira ye. Sisê Elîxan Ûsif Eva çar dokan pênc. Eva pênc. Misada pênc. Ömer eva heşt. Çik? Enes. Yê min e nebiyan in. Eva. 24 em nevî dijmin. Min got navê zaroka bêje tu. Ê nebiya zan deme te zaroka zan. Navê zaroka. Navê kurê xwe bêje. Na na tamam nebêje. Tu dibî çika hebekî wisa bibêje çawa çika dibêje. Piçekî. Înca lor be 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 wî Lor be lor be lor be lor be wî wî lor be lor be wî wî lor be lor be wax Selîm û mala û bira çevê dayika te ji bo bavê te birce kor bi berxê wax. Selîm û mala û sibe bû halê me dilê min mêze kir bavê Selîmê min siyar bû berê xwe da sûn û bajarê dîwar vekir. Mihemedê Ozmî da te li pêşa bavê min da gule li ser gulê li ser kozîka bavê min da wer kir. Bavê min qirikê bi sêdenga kiregazî got mala we terşi talanê bavê te li pêşiya min tinîne eva çi yek bû te bi serê min kir. Ê got çima nayê bîra te da min pîre dayika xweşane cem te da ricayê te rica pîre dayika min qebûl nekir. Qwendaxekê tivingê namila dayika min da saeta min a avdêrkirî pêsîna dayika min jî wekir. Îca lor be lor be wî wî lor be lor be lor be lor be wî wî lor be lor be wî wî lor be lor be wax Qusûrê nenêrin yaş bûye heftê di du hûn ê min bibexşînin bi xatirê we. Gelek xweş got. Em jî spas dikin ji bona mêvantiya we ji bo Ez ji we re teşekur dikim ez ji we re zaf memnûn dibim. Sağ ol, var ol, hatina we re em zaf şa bûn. Îja hûn misade me bidin em ê rabin. Îja em dixwazin tu îşev jî nêvanê min be ez rabim her goşt moşt bikirim yemekekî temîz çêkim xwe re hûn. Na di wî warî de em dizanin gelê Kurd mêvanperwer e, di wî warî de asteng pirsgirêk tune ye. Sağ ol. Malî ava. Hûn hemû diçin çenda? Altı. Şeş. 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 Heft. Heft. Heşt. Yedi. Te? Heft. Şeş. Sekiz. Heşt. Bejne zrev dihejine Bejne zrev dihejine Dilê min xortan dişewtîne Dilê min xortan dişewtîne Ez mam li vê xerîbiyê Ez mam li vê xerîbiyê Çavê min kesî nabîne Çavê min kesî nabîne Birin birin babo birin Birin. birin Çavê reş û belek birin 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 bavo birin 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 dayê birin Çavê reş û belek birin Çavê reş û belek birin. Gelê temaşevanan niha jî li ser rêya Ercîşê du heb xortên Kurd, ciwanên Kurd hene. Em ê bi wan re hevpeyvînek çêbikin. Ew jî xwendevan in li vir dibistanê dixwînin. Navê we bi xêr? Abdulselam Baş. Navê te Abdulselam. Selahattin Çinardal e. Selahattin navê we. Hûn çi dikin mektebê? Wala em li mektebê dixwînin. Em Kîja bêş e yan bêş mêş ne lîse ne wisa? Lîse belê lîse. Me vira qazanc kirin em hatin ketina sinava da. Ev derê cîkî taybet e ji bo şagirtan ne wisa? Belê. Zorbûnê wêdatir xweş e yêrekî zaf xweş e ku me ji bo xwandî belê kesinlikle. Spas. Çawan baş in? Baş im wela sağ ol. Navê te bi xêr? Göçmen. Navê te jî Göçmen. Tam göçmenî te heqîqeten. Serma wî çawa ye yanî vê derê? Wela sermayî îdare dike sermayî xweş e. Belê. Hînbûn zaten em li vir Vira mezin bûne em. Hûn li vir mezin bûne. Her dawiya heftê hûn li vê derê dertên ser vê cadê hûn dibêjin ne otostop. Tiştek wisa dikin hûn diçin. Ya erebe tin başka? Erebe hene de. Servîsê mektebê hene. Servîsê mektebê tên we dibin yani. Yêr namînin loma em Cî tine loma. Hene caran. Gelî temaşevanan niha win keriyê pez dibînin çin li ba me jî xwediyê keriyê pez. Tu şivanê pezî ya tu xwediyê pezî? Xwediyê pezî. Tu xwediyê pezî. Çend kerî ne? Me sed hebe. Sed pez. Ê di vê berfê de, di vê baranê de çawa hûn xwedî dikin vana zivistanê de? Hewa xweş e. Hewa baş e? Baş e. Li gor te hewa baş e. Ez yekê Diyarbekirî çawa hewa xweş be? Hewa me xweş e na na. Sed heb pez hûn çend bira lê hemî birê hev in hûn lê dinirin? Hemû birê hev in belê. Hûn li wan peza dinirin. Wextê ku piçûk bin hûn distînin wana? Erê ser. Wey sigare. Hûn vana ji ku tînin û çawa dibin yani? Wala em çêre tînin em dibin Malê me virê. Mêrgê de. Dibin çêrî neyê Wala em batê bîra min nayê bîra min yaşê min 36 sal em îş dikin. Koçerî jî hûn dikin? Em çine gund gundê me Ku derê de hûn çine ku derê me? Çine geliyê Zîlan. Çine geliyê Zîlan. Ha hûn ji wir tînin vê derê? Malê me. Maleke me were jî. Em te zêde nedin sekinandin ê we çi? Na. Emrek de? Saxiya we li xwe baş binin qewet be ji we serkeftin. Tamam kekêm spas dikim tu ser. Xwedê destê te cemî ye. Gelê temaşevanan niha ji gera xwe em bi ber Çelebî baxê ve berdewam dikin. Ji kerema xwe ka binêrin çend kesî Çelebî bax. Na gera me di bin berfê de wek hûn dibînin berf jî dibare. Gera me di bin berfê de berdewam e. Niha em li Çelebî baxê diçine zikê dikanekî ku firin firinekî. Çawan baş in. Keko xwedî vê derê hûn in? Belê ez im. Çawa ye karê vir? Karê Çelebî baxê baş e. Ê hûn zêde nanê çi çêdikin li vê derê? Em nonê taş firinê çêdikin. Nanê Yê kevirê. Yê kevir çêdikin. Bi da bi dara. Nonê Trabzonê navê me bê qatqê bê maya bê maya dixebite. Li vê derê firinek tenê ye? Firinek tenê. Çend hezar nan der firinek dije ye? Na yek tenê ye. Yek tenê. Çend hezar nan derdixin? Em nêzikî 5000 a derdixin. 5000 yani têra vê miletê dike yê ku li vê Tabii tabii têra dike. Tabii heqê me hinekî derva da jî distîne tî. Mesela bi otopêza tên hinek eylemîş nabin û şekilî çarşiyê distîne. Çend kes dixebitin? 15 heft xewt. 15 kes. Hemê win mervê we ne? E mervê Çelepoxê ne. Ê li ku de? Yê birana belê. Gelek temaşevanan tiştekî balkêş e El Çelebî Baxê. Gelek cîkî bêdeng e. Ne qehwê wî heye ne jî tu çarşikî ku bêjim çarşikek ciyê ku tu lê zêde bigerî nîne. Bi rastî jî hinek bela ye cî yanî belawel e malê wan e ama gelek balkêş e ku qehwe lê tune ye. Tiştekî wisa heye. Gelê temaşevanan gera me ya ku li Çelebî Baxê berdewam dike em hatine mezelên Selçûqliya dibêjin ji wan re. Di dema demên çûyîn de Selçûqliyê jî li vê derê mane. Niha jî mezelê wan li taybetiya mezelê wan heye ji ber wê yekê jî mezelê dîrokî ne dibêjin mezelê Selçûqliya. Ka kerem kin em binêrin çend mezel. Tabi nav van mezela de hinek mezelê dinê jî ku van dema çêkirine ama piranî jî van mezelê wan de kevirê axla tê xebitandine. Taybetiya kevirê axla tê jî heye. Kevirekî nerm e ku rehet di malan de dikarin bixebitin xanî pê tên çêkirin. Taybetiya mezela jî dirêjayiya kevira navan kevira her yekî ji wan kesîn 5-6 ton hene yani giran in. Çi çawa yî? Baş im. Navê te çi ye? Mizgîn. Mizgîn o Mizgînî sar nîne hûn leyzin? Na. Ne sar e. Hûn hîn bûne? Eh. Wa. Başka tişt dikî? Tiştena. Tu naçî mektebê? Na. Çima? Bay min sala derê min yazdemiş ki. Sala ku were bavê te te bişîne. He. Hê heye yani. Erê. Ê baş e. Navê te çi ye? Hore. Rohat. Barış. Navê te Barış e. Ê te? Ferhat. Ê te Ferhat e. Tu çend salî? 12. 12 salî. Eh. Ma tu çima ev qas spî? He? Para reşe tê biqey. Tu? Navê Ferhat. Çend salî tu? Ez 13. 13 tu çi mektebê? Ne sar e wina li vê derê dileyzin? Na. Çima sar? Çawa ne sar? Zarok ji xwe li hêvê ne berfek bibare xwe tê de bigevizînin e? Mezar biyo berfek. Wa. Gelê temaşevanan bi rastî jî gelek dîmenên ku me dixwest me em bînin ekranên we li Çelebî Baxê. Em vê heftê jî hatine dawiya bernama xwe. Hefteyekê dinê de car din em hevdu bimînin niha bimînin xweşî de bi xatirê we. Em ê jî bi zaroka re xwe kaşkaşok.